Werzê biharê di Adar û Newrozê de bazarê cilên Kurdî germ dibît. Lê bi hebûna koronayê kartêkirin li bazarê cilên Kurdî jî kiriye. Kirîn û firotin wek cara nemaye. Wekî yo diyar ev sala her ji dij sala por boştir e. Çunku sala por yanî mena tecewul bû, qedexa hatin û çûnê bû, pîç rengekî yanî bazar nebû. Bes ev sala de yanî bazar piyekî yanî liv livî ye. Tunê bêjîn ku dolarî tesîra li giraniya newiyeta perokî kirî. Çunku ev perokê tête îstîmalkirin bo cilkê zelamî hemî ew ew ê ku ji derve têtin yanî me çi memeleyê nîne daxilî Kurdistanê de ku yanî sera porê me bîtin li vîna ku dolarî ku tesîrê lê neketin. Cejna Newrozê teb'en cejneka netewî ya miletê Kurd e. Ji ber wê rê xelk berabtirê cejna Newrozê de cilkê Kurdî dikete. Her modeleka nû ya cilên Kurdî bi taybet yên jinan, navê salê lê tête kirin. Di sere ray metirsiya vayrûsê koronayê li ser mirovî, lê koronayê jî cihê xwe li ser cilên Kurdî zêde kir. Yanî axir şî axir şî meselen piştî koronayê ku ew modêle meselen di wextê de hatî ev e. Ev e navî korona ye nûke. Bijne vî korona. Yanî wextê korona de ye hatî îca boya yanî şînîkayê hatî modêlê wî. Îca hema li gel koronayê navî wî kiriye korona. Ev sasî ev e. Meselen ev e berî ka hingî ev e ev new'e jî hey. Ev e navî wî Trump e. Eh îca navê ten meselen îca her Berîka hingî Leyla Elwî hebû, tişte tu ca her carê nînîkê zavay hebûn, îca gelek car yanî dîf dîf wextî dimînî. Rastî cilê kurdî cilekê can e, cilekî resen e. Ya ji min ve çi cil wekî cilê kurdî can nîne û yanî heger cilê kurdî bo Newrozê mirov nekite çikî mirov neçûye Newrozê bo bo kiça jî û bo kura jî yanî cilê kurdî cilekî gelekê can e. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.